Li ser wergerê. Beşa duyemîn. Bi karê wergerê re nexasim jî bi wergera pirtûkên Rêzdar Ocalan re gelek mijar û pirsgirêkên wergerê dikevin ber destê min. Gelekî baş e ku ez bi van pirsgirêk û dabaşan re rûbirû dibim, li wan rast têm, bi ser wan ve dibim. Ji ber ku bi saya wan firsend û keysa min çêdibe li ser gelek mijarên girîng ên wergerê ji awirên cihê binêrim û li ser wan rawestim, bi ser wan de biçim. Di serî de ji gotinan bigirin heta awayê hevokdanîn û maneyê gelek xalên sereke ji bo guftûgoyê dikevin rêzê. Di destpêka wergera cilda yekemîn de jî firsenda min çêbûbû ku ez hin xalan destnîşan bikim û li ser wan rawestim. Ez ê xalên berê dubare nekim û weke dewama wan hin dabaşên nû bigirim dest û li ser wan rawestim. Zimanê kurdî yek ji zimanên herî kevn ê Mezopotamyayê ye. Ji ber vê, mirov wexta bi kurdî binivîsîne yan jî wergerê bike, divê vê kevinbûn û serhatiya zimanê kurdî li ber çavan bigire. Naxwe wê her teksta bê nivîsandin ji rewanbêjî û ciwanbêjiya resen a cewherê kurdî dûr bimîne. Ango wê bêtehm û rijî be. Tevî vê, hewceyê ku mirov hindik be jî haya xwe ji şêweyê berridîn û bergirtina diyalektîka zimanan hebe. Na eger nebe, heye ku mirov di têgihiştin û serwextbûna li ziman û zimanan şaşiyên mezin bike. Ya ez behsa wê dikim, bi piranî di xebatên li ser zimanan de rê li ber şovenîzmê vedike. Ev jî dihêle ku zimanekî ji civakê dûr û têkiliya xwe jê qut çêbibe. Ji ber ku zimanê kurdî çavkaniya xwe gelê kurd e, mirov dikare hewldaneke bi vî rengî li dijî gelê kurd bibîne. Zimanên ku hîmê wan ê dîrokî qels in, dikarin ji xwe re li hev bînin û çêkin. Ya diafirînin bi sîstema desthilatdariyê dikarin li ser gelan an jî qaşo gelê xwe ferz bikin. Lê ji bo gelê kurd tiştekî wisa bibe rast û dirust nîne. Min ji lewra di destpêkê de kevinbûna zimanê kurdî destnîşan kir. Ez vê nuqteyê gelekî girîng dibînim. Eger ev nuqte baş neyê fêhmkirin, heye ku di xebatên zimanê kurdî de şaşiyên girîng bêne kirin. Dibe ku tebeqeyeke jor çêbibe ji xwe re zimanekî biafirîne û bi vî awayî ji gel qut bibe, mîna zimanê elîtan an jî qesran. Wekî din dibe ku bi navê kurdiya xwerû zimanekî din çêbibe, dîsa bi tenê ehlê wî fêm bike û ne bi tenê ji gelê kurd dûr bikeve, di heman demê de bi dinyayê re jî sînorên ji striyan li dora xwe çêke. Beriya her tiştî divê ez bibêjim, divê kurdî li ser kokê xwe hişîn bibe. Mabesta min ji vê çi ye ez ê rave bikim. Ziman weke xwediyên xwe zindî ne. Ji lewra jî bi dewrûbera xwe re didin û distînin. Cewherekî xwe hene lê dikarin yê digirin jî li gorî cewherî di nava xwe de dawerivînin. Zimanên cîran ji zimanê kurdî girtine û zimanê kurdî ji wan girtiye. Ev gelekî bûyereke xwezayî ye, qewimî ye û diqewime. Mirov bi gotin, bi wêj, mamik û meselokên bi wan mezin dibe ditamije û di bin qurma ziman û mejiyê wî û wê de cî digire. Di vê nuqteyê de mirov fêm dike ka çima di warê ziman de her kes ji ya xwe nayê xwarê. Lê divê neyê ji bîr kirin ku ziman xwe bi xwe jî li bêjing an jî serradê dixin. Ji nava xwe zîwanê davêjin. Ji bo mijar baştir bê fêhmkirin ez dixwazim ji mijara gotinan mînaka bidim. Ji hin zimanan hinek gotin derbasî nava kurdî bûne û hin gotin jî niha derbas dibin. Bi ya min belkî hin ne tê de, avêtina van gotinan ji nava kurdî rast nîne. Mîna zimanzanekî gotî, kesek piştî sê rojan êdî mêvan nîne ji malê ye. Gotinek jî piştî ev çend sal nabe ku mêvanê zimanê kurdî be. Jixwe eger kirasê kurdî lê neyê wê xweber ji nava kurdî biçe. Ya din jî zêde rehkolana gotinan rast nîne. Eger wisa bibe, weke koka mirovan Xwedê dizane wê koka kê biçe kîjan deverê, diyar nîne. Belkî li zimanan jî divê ne etnîk, bi awayekî çandî mirov temaşe bike. Di vê çarçovê de mirov dikare li aliyê din binêre. Ango aliyê dixwaze her tiştî xwerû bike kurdî. Li gorî vê têgihiştinê jî divê mirov li şûna her gotina ji derve ketiye nav kurdî, gotineke resen a kurdî bibîne. Îcar kesê bi vî rengî tev digerin diçin gotinek di bin kevirekî de mayî digirin û tînin dixin şûna gotineke bi sedsalan tê zanîn datînin û dibêjin ev kurdî ye. Ya îdia dikin ku resen kurdî ye jî Xwedê dizane reh û rîşên wê ji ku ve tên. Pîvana kurdîbûn û nekurdîbûnê jî têra xwe şîlo û ne zelal e. Ez careke din neçar im bi bîr bixim çavkaniya kurdî gelê kurd e. Bêguman wê rêzik û pîvanên zimanê kurdî bêne diyarkirin, rêzimana kurdî wê di çarçoveyekê de were diyarkirin. Lê rêzik û pîvanên rast û durist bawer nakim ku rê li ber şovenîzmê vekin. Di vî warî de dixwazim mînakeke rojane bidim. Gelek kes niha li şûna gotina qanûn, gotina zagon bi kar tînin. Gotina zagonê jî ji rûsî girtine û dibêjin ev gotin bi eslê xwe aryenî ye. Gotina bextreş qanûn a hezarê salan li vê herêmê ji aliyê her zimanî ve hatiye bikaranîn niha ji nava malê tê qewitandin. Sedema qewitandina wê jî erebî tê nîşandan. Li gorî ferhengan ev gotin gelekî kevn e. Hin ferheng wê weke gotineke aramî û hinek jî weke latîniya kevn destnîşan dikin. Bi ya min ew her çi be, gotineke kevn a herêmê ye û ya her kesî ye. Ji ber van têgihiştinên ez behsa wan dikim, bi navê xwerûtiyê zimanê kurdî dirûvê xwe winda dike. Di wergerandina kitêbên Rêzdar Ocalan de ez zêdetir hewl didim maneya ew dixwaze bide diyar bikim. Ji lewra jî carnan ez di warê ziman de paşve gavê davêjim ango ji wêjeyê wêdetir guh didim aliyê naverokê. Ji ber ku fikar û merama nivîskar ev e. Lê ya rastî di wergerê de mirov divê hewl bide bi zimanê tu werdigerînî çawa tê gotin wisa îfade bike. Di vî warî de jî zimanê kurdî gelekî dikeve bin bandora hevoksazî û awayê gotinê yê zimanê jê werger tê kirin. Bi qasî ku mirov dişopîne, ya xuya dike ew e di zimanê kurdî de her diçe biwêj, îdyom û gotinên pêşiyan pir kêm têne bikaranîn. Ji lewra jî zimanê kurdî gelekî tamsarkî dibe. Gelek kes gazin û giliyê xwe dikin ka çima kurdî nayê xwendin. Rast e, berhemên kurdî li gorî berê gelekî zêde bûne, lê yên bixwînin ew çend zêde nînin. Bi ya min di vir de mafê nivîskaran nîne ku gazinan bikin an jî bikin jî divê ji xwe bikin. Yanî divê em li xwe mikur bên ku em nikarin berhemên baş pêşkêşî xwendevanan bikin. Ez gelek caran di vî warî de Cigerxwîn mînak didim. Di dema derketina holê ya Seydayê Cigerxwîn de hejmara xwendeyên kurdî bi qasî hejmara tiliyên destan kêm bû lê tevî vê yekê jî gelek kesan helbestên wî ji ber dizanîbûn. Ji ber ku Seyda şerbeta xwe li gorî dilê wan amade kiribû. Ma kî dikare di gotina kurdî de ciwanbêjî û rewanbêjiya Seyda înkar bike? Ez xwediyê van gotinan jî li xwe mikur têm û dibêjim dilê min bi vê kurdiyê xweş nîne. Her kesê malê xwe dixe piyaseyê divê yê ya malê wî bigire ji bîr neke. Dilniya bin em hewcedarê wan in naxwe ew hewcedarê me nînin. Di warê têgînan de jî hin pirsgirêkên me hene. Di jiyana rojane de hem di warê axaftinê û hem jî di warê nivisandinê de em têgînan kêm bi kar tînin. Ji lewra jî di warê maneya hevpar a têgînan de em ji hev dûr dikevin. Pêwîst e ku em têgînan xurt û zêde bi kar bînin. Em niha hin têgînan ji derve digirin. Ji ber ku ew diafirînin û di piyasê de serdest in, em têgînên wan digirin. Lê xwediyê têgihiştinên li jor me behsa wan kirî, radibin li şûna wan gotinên bi kurdî li hev çêdikin. Bi ya min hewce bi vê nake. Ango hewce nake ku mirov îdeolojî, materyalîst û erotîkê wergerîne kurdî. Eger têgînek di kurdî de weke têgîn tune be û mirov naçar bimîne gotineke kurdî li şûna wê bikar bîne, divê pisporên mijarê vê yekê bikin û ew jî vê li gorî cewherê zimanê kurdî bikin. Di vî warî de min jî zêdegaviyek kir û ji bo mijar bê fêmkirin dixwazim wê weke mînak nîşan bidim. Têgînek heye bi îngilîzî evolution û bi tirkî jî evrîm dibêjin. Min têgîneke kurdî ji bo wê nedît. Belkî jî hebe haya min jê tune be. Lê tevî hemû hewdanên min ê lêgerînê min nedît. Min jî ji bo wê gotina beridandin beridîn bikaranî. Yên cotkarî kirine yan jî li gund mezin bûne dizanin çilrojiya genim heye. Di van 40 rojan de genim roj bi roj diberide û di dawiyê de jî diseride. Bûyera di vir de diqewime bi naveroka têgînê re li hev dike. Di warê hin têgînan de zimanê kurdî û tirkî jî li hev nakin. Ji ber ku zimanê kurdî bi demê re beridiye û rengê xwe girtiye, zimanê tirkî jî bêtir li hev hatiye çêkirin, ez vê ji bo biçûkxistinê nabêjim ev rastiya zimanê tirkî ye û ruh pê ve anîne. Mînak di zimanê tirkî de toplumsal artık dibêjin. Ev gotina artık hûn dikarin weke zêdeyî wergerînin. Lê wexta hûn di çarçoveya mijarê de li bûyerê temaşe bikin, hûn ê bibînin ku kurd di berdêla vê gotinê de maye bi kar tînin. Wexta ku mirovên bi mayeyê xwe xebatê dikin û ji vê zêdetir bi dest dixin ew jî sermayeyê pêk tîne. Bi vî awayî naveroka sermayeyê di dîrokê de bi vê têgînê zelaltir dibe. Lê ya rastî di wergerê de cewherê heqîqetê hinekî jî ji ber qesiya têgînên tirkî bi ber bê dikeve diçe. Bi vê mînakê jî mirov dikare hêza têgînên çavkaniya xwe ji kûrahiya dîrokê û gel digirin bi hêsanî bibîne. Zimanê kurdî yê di çarçoveya jiyana kurdan de reng û ruh girtiye, gelek têgînan li gorî cewherê xwe bi kar tîne. Mînak di jiyana kurdan a gundewarî de xebata bi hev re bi şêweyê palûte û zibareyê tê kirin ango bi peran ji hin kesan re karkirin şerm û kêmanî ye. Kurt û kurmancî mirov dikare bibêje karkeriya di berdêla tiştekî de li cem kurdan şerm e. Dîsa her çiqas îro kêm mabe jî li cem kurdan hîn bîr û bawerî mohra xwe li jiyan û têgînan dixin. Mînak, kurd beriya tiştekî bixwin heta bi hin kesê din nedin xwarin ango nedin helalkirin naxwin. Dîsa kurdan ji mirovên berjewendîperest re digot de here tu mîna bazirganan î. Ango ez bi van mînakan dixwazim bidim nîşan ku gelek têgînên di şaristaniya mirovên şareza de weke qencî û başî xuya dikin, di jiyana komin a kurdan de xirab in. Ji lewra jî di warê têgînên cîhana kurd û cîhana derveyî wan de jî alozî, gengeşî û arîşeyek heye. Ez dixwazim li ser hevoksazî û ristina wê ya di dema wergerê de çend rewşan jî destnîşan bikim. Ez di hevokê de bicihkirina gotinan girîng dibînim. Hosteyên xaniyan dema dîwarên xwe lê dikin, çi bi keviran çi jî bi kerpîçan, herî û xerca xwe datînin, çavên xwe li kevirên dewrûbera xwe digerînin û kevirekî li gorî qorrê dîwarê xwe dibînin û bi cîh dikin. Gotindanîna di hevokan de jî dişibînim rewşa hosteyên xaniyan. Hosteyên xaniyan weke dengbêj û şivanan diçin gelek xaniyan li deverên cuda lê dikin, haya wan ji dinyayê çêdibe. Li gorî mirovên din zêdetir weke kesên dinyadîtî û maqûl têne qebûlkirin. Ew jî bi vê giraniya xwe radibin. Bi çavekî din li xwe dinêrin. Ji cixare pêçana wan bigirin, ji her gotina bi kar tînin, ji şêweyê peyivînê bigirin heta bi yê rabûn û rûniştinê bi giraniyekê radibin. Bê guman li civatên gundan mirovên xweşzar û xweşsohbet jî hebûn, bi vî rengî tevdigeriyan. Hemin di vê rewşê de mane û nirxdayîneke gotinê balê dikişîne. Ji lewra ez gelek caran dibêjim, mirov di karê wergerê de divê weke hosteyê xaniyan tevbigere. De îcar dibe ku carna hûn xaniyekî ji rêzê lê bikin, carnan dibe ku ji we lêkirina qesrê were xwestin. Ez wergera vê pirtûkê weke lêkirina qesrê dibînim. De îcar di çîrok û çîvanokên kurdî de keya lêkirina qesran dixwazin. Wexta dixwazin jî vê yekê di demeke kin de ferz dikin. Belkî keyayên li ser me karekî welê ferz bikin nînin, lê zeman û rewş xwe li ser me ferz dikin. Ji lewra ev pirtûka di destê we de li binya Çiyayê Şekîf di nava du meh û deh rojan de hatiye wergerandin. Ez bi destnîşankirina vê yekê dixwazim girîngiya zeman û mekan di karûbarê mirov de bînim ziman. Erê, bi gotindanîna di hevokê de zeman diherike û ji temenê we naçe, li temenê we zêde dibe. Li gotinan maneyê hûn bar dikin. Bi awayê hûn gotinê di hevokê de bi cîh dikin, gotin bi fikra xwediyê nivîsê maneyê digire. Di vê nuqteyê de tirsa min heye ku ez baş ji heq nehatibim der û min gotindaneriyeke baş nekiribe. Ji ber ku di babeta fikrî de têkiliyên gotinan xwe li gorî sîstematîkekê li hev dialînin, hevdu digirin. Di wergerandina vê sîstematîkê de dibe ku kêmasî hebin. Di hevoksaziyê de gotin dikarin li gorî cihê digirin reng biguherînin ango cihê xwe bi gotineke din a nêzî xwe ya din. Roja min ev nivîs amade dikir û li ber nuqtedanîna wê ya dawî bûm, hevalekê pirseke hêja kir. Pirsî, Gelo di wergerê de teknîkeke tu dişopîne heye? Ez vê bersiva xwe jî li vir binivsînim û tecrûbeyên xwe vê carê bi kurtî be jî bi dawî bikim. Berî her tiştî di warê wergerê de, nemaze derbarê wergerandina kurdî de nivîsek, belgeyek an jî ezmûneke din li ber destê min nîne û ez lê jî rast nehatime. Belkî jî ez bi pey neketime. Bi xebata salan tecrûbeyeke çêbûyî heye. Bê guman ev tecrûbeya min encama 13 salan e. Ez ê niha bi xetên sereke û stûr van tecrûbeyên xwe vebêjim. Berê pêşî ez li ser vê xebata li ber destê we rêbaza xwe ya wergerandinê bînim ziman, paşê jî ez ê behsa rêbazên din ên wergerê bikim. Zimanê jê wergerê dikim zimanê tirkî ye. Pirtûka Rêzdar Ocalan ji rêzê nîne û ji aliyên hezaran kadro, meraqdar, dewlet, dost û dijminên wî ve tê xwendin, şopandin. Ji lewra jî gotin bi gotin maneya peyvên Ocalan ji bo xwendevanan girîng e. Ez vê rewşê li ber çavan digirim û hevok bi hevok werdigerînim. Ez bi giranî hewl didim şêweyê wî di kurmancî de nîşan bidim. Hinik caran hin hevokê wî parçe dikim, dikim du qet û heta carnan sê qet. Kêm caran jî hinek hevokên wî yên qetqetî bi hev ve dikim dibin yek qet. Lê bi giranî hevok bi hevok diçim. Rêzdar Ocalan zimanê tirkî pir bi hosteyî bi kar tîne û di hin gotinan de bi taybet israr dike û giraniya xwe dide ser maneyê. Wexta ez vê rewşê li ber çavan digirim, ez ji awayê îfadekirina kurdî wêdetir wê xwesteka wî di kurdî de bi cih tînim. Gelek hevokên anîna wan a ziman zehmetbûyî, bêguman mirov dikarîbû bi awayekî din ango bi awayekî zêdetir kurdewarî û bihata fêmkirin îfade bikira, lê wê wextê jî dibû ku giraniya xwe ji dest bidana û ez ji merama nivîskar û dûr biketama. Ji ber ku min berê jî got, parêznameyên Ocalan nivîsên îdeolojîk û civaknasî ne, xwendevanê li gotinan bipirsin ka bi rastî rêzdar Ocalan ew gotin bi wî rengî bi kar aniye yan na. Ev jî mafê wan e ku bi pey bikevin. Bi vê fikarê ez jî rabûm û min werger li gorî wê kir. Di wergerandinê de rêbazên din jî mirov dikare pêk bîne. Li gorî dabaş û mijaran rêbaza wergerandinê jî dikare biguhere. Eger mirov nivîseke wêjeyî wergerîne divê mirov wêjeya wergerînê li ber çavan bigire. Ango tahma di wêjeya zimanê wergerandî de xwendevan divê zimanê pê werger hatiye kirin jî bike. Ji lewra di wergereke bi vî rengî de yek bi yek werger di cih de nîne. Jixwe hinek werger dibe ku ji hevok bi hevok wêdetir paragraf bi paragraf bêne kirin. Belkî gelekî klasîk be dîsa jî ez bibêjim divê wergêr her du zimanan jî baş zanibe. Lê dîsa ez bibêjim û lê zêde bikim. Divê civakên wan jî kêm û zêde nas bike. Ji bo van xalên ez destnîşan dikim bê guman gelek mînak hene bidim lê hingê nivîs ji cironeka xwe derkeve û berê xwe bide aqarekî din. Ez bawer dikim ku xalên sereke yên ez destnîşan dikim ku ji akademîkbûnê wêdetir tecrûbe ne, wê bi kêra kesê bi mijarê re serê xwe diêşînin bên. Ez bi du sê rêz û xetan jî dixwazim merama xwe ya ji vê nivîsê diyar bikim. Mirov karek kir, divê armanc û encama wî karî, tecrûbeya wî parve bike. Nexasim jî ev yek ji bo kurdan gelekî girîng e. Di warê berhemên nivîskî de kulîn û xizna kurdan qels e. Çanda kurdî zêdetir ji aliyê zargotina devkî û rêwresmî ya jiyanê ve xurt e. Lê di roja me ya îro de arşîv bi qasî dilê civakan girîng e û pirrî caran welê tê destnîşankirin. Ji lewra ez jî dixwazim tecrûbeyên xwe çi şaş û çi rast ji hemkarên xwe re bihêlim parve bikim. Ser xêrê û pîroz be. Rêşad Sorgul. Heftê meha yazdan sala 2010 Lolan.